Ez bêjim dirustbîna hesta neteweyî layê min zêdetir ya karesata 75ê bî. Wekî min dît hindek pêşmerge tatin kiregirî. Hindek pêşmerge tatin kiregirî gote çû mala me xirab bî em tîşî nekse bîn. Û min dît yanî xelk tat û hindeka tivengê dixwe tavênine avê û tatin û çûn qesta qesta malê dixwe dikir û û şorişa me elasas têk çû. Ê şorişa Eylûnê jî ew şorişê di berê hingê ew ê em bêjînê şoreş, şorişa Eylûnê meztirîn şoriş bî. Çike şorişa Eylûnê Teqrîben Yeketiya Kurda dirust bibî, her çar parçê Kurdistanê gel Şorişa Eylûnê bîn. Bakur gel bî, Rojava gel bî, Rojhelat gel bî. Yanî piştevaniyeke mezin da da Şorişa Kurdî û çavê hemiya jî lê bî ke rinahiyek li bêrê ser hev detin û binaxeyek bête danan bo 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 Kurda. Ê wextê eve tişî neksebî, wextê eve tişî neksebî belê meyineteka zor mezin bî, karesateka zor mezin bî, daxeka giran bî. Bo her kesekê. Em cehêl bîn, bo me daxeka giran bî. Yanî hesta neteweyê ez bêjim te bo min wêrê dest pê kir. Wextê min dît hindek kes tatin dikire girî. Hindek bo nimûne ev Mehmet Kanî Sorkê min ê dîtî dikire girî eynî biçûk a. Û heta Mehmet tiştekî jî digot, gotê em desta danahêlîn dê şerê partîzanî keyn. Vê po hindek got gotê xûlîse dê here tu yanî Mala Mistefa ew hemî quwetet gel şikest û çû xûne girt, tu dê şerê partîzanî çi tişt e yanî xelkê roşinbîriye cî nebî tu wan bara da û şorişê yanî partîzanî şêwazekê xebatê ye û serkeftî ye li alemê û serkeftî tête hesabê xelkê ev e nezanî xelkê bi xwe yarî pê dikirin. Ema wî wextê ew xelke bi lê ser hatin çûne ha ne mihafiza Duhokê ha ne qezayê dixwe vêca qeza Amêdiyê qeza Amêdiyê û vêca Akirê Akirê û Zaxo Zaxo xelk hatin bi lê ser hatin timeyê dixwe teslîm kirin û ew mirovê di nav hikûmetê de jî ew ê Kurd Wextê tatin nav birnoyê wan digeriyan û ka kî ji lawa dabû xwe pelkirin û tavête milê xwe li min têt an ne û filan e ende tiştê wisa eve gelek gelek bo mirov dibîne daxeka giran bo wan pêşmerga jî ew zalamê tasa te ber xedayê te reş bî yê têk çû yanî belê karesata êşa şorişa Eylûnê êş bî bawer bike hindiya Enfalê te hebî. Hindiya Enfalê tê hebî. Çunke bi derfet bû bû behsiya helke, behsiya vija me hatin tanzîmatê dixwe hema bê şermî bi aşkira havêtine menteqê qeza û nihiya û wêraçûn û xelkê şermnet jî dikir hema xelkê bi adî digotê diçim navê xwe nivîsim û di me behsî û ê poba ew ê bîte behsî jî behsî zanin şûl dikin ew ê bî behsî dê bîte emin dê bîte îstixbarat dê casûsiyê ketin. Her madekê nêzî jî zor pê neçû destavêtê hikûmetê ew gundê di hidûdê Herêma Kurdistanê ew gunde çûl kirin 15 kîlometre bî çend bî çûl kirin belê naverastê ev deştê wekî deşta Silêvaneya deşta Navkurê ew mintiqe çûl kirin û Ereb înan belê belê ew Ereb înin ne cihê wan ew gundê di hidûdî çûl kirin. Elasas û Rebî'et eskerî dananê ku dihat û çû û qet xebît wêrê ke têkela Kurda Başûrê Kurdistanê nemînte gel çi cihekê da hîç têkeliyeyên nebîtin û careke dî kes bîr wêrê nekete ve ku du çekdar biçine pişta berekê û bêjin em em pêşmergeyê ne û piledar jî ew mirovê piledar Berê hingî ew ê neçûye Îranê li bêrê girtin birine nefiyê. Her nimûne me gava dî behsê Seîd kir, Seîdê Ebê yê Zêbarî, manê Seîd jî yekî ji wan bî. Ke bigirin bene cinûbî çike Şorişa Eylûnê Seîd jî qahîdeyî bî. Û uca bi dehan û sedan dîsa ew kesê yanî pile û posteyê hey Şorişa Eylûnê ew ê ne xilas bî, ew birine cinûbî. Naverasta Kurdistanê çûl kir Ereb înine cihê wan. Hidûdê Başûr gel Bakurê Kurdistanê. Heta têta rojava û heta çîta rojhelat û ew mantiqa hemî hemî çol kirin yanî qînaxa êkê ya ya ew terhîlê wêrê wêrê dest pê kir. Mûne ew ber ew bermayê şorşa Eylûnê yê 75 bî ker ew neba 75 neba ma da çawa be'es şêt hêt çîtin naverasta Kurdistanê çûl ket û hudûdî çûl ket û belê êş û azarê 75ê Kar nîne hindî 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 giran in û li wêrê jî yanî hestek da me. Hestek da me ke bi mena min min xwe hingî bîr wêrê kir lazim e em destane dahêlîn cûlanewekê dirust keyn. Bes dîv Mistefayê me yê hingî ha. Dîv Mistefa eger kesek heba yanî hindek kesê dizane heban bi me deba kirin ehtimale me wane kiriba bîte 76. Her 75ê cûlanayekê sertaserî Kurdistanê de dirust kir. Bes mixabin ke hem astê me yê roşinbîrî yanî wî mistewayî nebî hem jî çi kes nebî yanî qiyada me biket û serperiştiya me biket wes hatî. 75ê min hewlek da biçim, biçime Îranê. Biçime Îranê. Ez çûm ez û Kemalê pismamê min em çûyne dizge li wêrê kesek ku me geverê re bed me yanî bibe dûr bixî. Me nezanî ke Eger em daxil bîn dê hereka me qewîtir bî. Me ew hewla da ew hewla serkeftî nebî. Em em zivrîne ve. Wextê em zivrîne ve em robîn hindî me çend keseka be taybetî yekî ji wan yê serekî Mehmet Konîsar gibî. Yanî însan ew gotî bû mêjû. Gele cara daçîn yanî hindek xelkê şikayet kirin Xelîbî Behsî û Berbî Êkodû Xelîlî Bî Raşe Em çûn do xelkê tembî keyn. Heta carekê ez û Mehmîd çûn. Ewî xedare bê bî ez çûm kunek hebî me sîlehê xwe tê de veşardbî. Tivengeka îngilîzî mîna derê çike min gel birnû îngilîziya wan a pitir enî ez lê şariza bîm û min ema xwe havêt bo cigarê jî da lê dem. Bo xedarê ez wasa nebîm nîşanxweş nebîm. Şev bî ez çûm min Îngilîziya dirêj mîno derve, min îngilîziyeka dirêj îno derve û rextey jî mîno derve hovita pişta xwe û eve rextê îngilîziyê ho elasas dê çîn dê hinde tivengo girîne mirovekê bêjinê tu wê şikayeta dikey. Me nedikuşt hema da çîn wisa ew dikey. Em misafekê law rêkê çûn erdekê me biya em fîşeka bikeyne tivengê dixwe. Min pawiktek îno hindî têmê naşte tivenga min. Na tiveng şey naşne lûliyê. Eve muhîm e yanî ez vê bêjim. Ti bila xwe dikeyne di kuna tivengê de embora wê yo dirust e, dorko dikeyne tê de yo dirust e, fîşey noşte be. Em royê me xwe da ê ku me bidî kirin me rinayî me pê kir berê xwe dênê gotî mamo xwe xwe deve fîşekê tu birlûyê de te hîdayê. Ebediya me faşil bî ew çêrûke dirêj e neşê bi xirê bêjim em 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 zivrîne ve. Hêdî hêdî çavê me yê lê. Çavê me yê lê direw ve jê tiştekî bêjte me bêj du pêşmergeyê cihekê heye. Her direw ve jê bêjte me ehtimala dilê me peqît keyfa do. Yanî heta me nimûnek hebî carekî direw ve me hindeka got bê got û tiştekî me çêkiribî xiyalek me dev xwe çêkiribî yanî gelek gelek wenebî cihê dilxweşiyê bî. Hêdî hêdî carekê belê piştî hingî em robîn ez û Mihemed Ne'man niket bênê Dilgeş xizmê min e. Ez ew hatîne Duhokê me gudê bi xwe şûl keyn. Em hatîne Duhokê me gudê bi xwe şûl keyn êk hat gotî gotî hind pêşmergeyê hatiye menteqê bê hesab. Kuro çawa got belê bi Xwedê. Hema em robîn me şûlê xwe hêlan me porê xwe hêlan û me da rêkê em çûn çûyîne mal Ew çi bî, ew çi bî, em devî geriyan, devî he geriyan, gotî çûn na wela, gotî hindek mirov bîn û hikûmetê firê kiribîn, teklîf kiribîn, bihên menteqê bigerin ka kî kurd e daxwe aşkera ker. Ê çi zanim ma, ez çi zanim ew Elî Eskerî û Doktor Xalid û ew mecmûe ne. Em xwe me nezanî me çi tiştê wisa nezanî. Careka dî em wayne ser wan birîna ve. Hêdî hêdî piştî hingî wirde wirde qiyada muwaqete hat. Qiyada muwaqete jî destpêkê pêk hatibî komela kadirekî pêşketî yê Şorişa Eylûnê yê her her partiya. Hatine Kurdistanê, hatin hatine menteqê vê ca em hema çûn em hema pêvenûstîn. Kîrêban, şev ba, roj ba, du pêşmerge hatibane gundî Rojê got ba em ê serê kîş çiya em doçîn bû xalê beyne wêrê û do xizmeta wan keyn û ew jî hatin çi gote me? Hatin kêmasiyê Şoreşa Eylûnê xir gotin. Wan xwe xir gotin. Hindek kêmasiyê Şoreşa Eylûnê me nezanî qiyada muweqete hatin bo me gotin. Ev e bê, ev e bê, ev e bê, ev e dikir, ev e dikir, em nikewê nakeyn û yanî wekî teyarekê çeprew xwe nîşa me da. Çeprewê qewmî xwe nîşa me da. Em rabî min ca min Sadiqê pismamê min kodirek bî digel da Min gotê ez dê çim dê xilas dê tivengekê rakem min tivenga heye li mala xwe û dê tivengê rakem û dê bime pêşmerge. Îna ewî gote min raweste carê nebe pêşmerge were bibe tanzîm. Were bibe tanzîm rabî e navê min nivîsî heke ez xele nebim navê min yê nehênî jî Metîn bî. Navê min nivîsî û elasa em em rêxistinîn. Mesafeyekê pa dîmohîka 76ê bî bî 77 û zor nekêşa teqrîben jiyana hevjîniyê jî min min jî her hingî pêk îna. Dîsa karesata dî ya rûdayî ya Hekarî yanî min divêt hingî ka em çawa tê digeheştîn an em çawa tê digehandîn wesa behs keyn. Wekî niha nebî Facebook hebîtin û û rojname hebîtin û bihîstin û bînîn hebîtin û ew ilme pêşkevtî ew têlefone hebî ew tişte nebîn. Ew tişte nebîn wextekî me zanî gotê hikûmetê quweteka mezin firê kiribî layê geverê ve bihên wê piştê ve Ela so hêreşê bîne ser liqêyek. Liqêyek kîrê bî kûmate bî hemî deh 15 pêşmergek li wêrê bîn ma. Ew ew hemî quwete bû çi ser ser liqêyek bes me fam nekir, me nedizanî. E, me eve nedizanî. Paş piştî hingî gotê cema çûnê û eşîretê Bakurê Kurdistanê hanê û Tirka jî xwe lê bêdeng kir û an hawkarî kir û ew mirove yê kuşt û kuşt û yê dijî Hatine çemtî bî, çemcî bî, kîrê bî xwe teslîmî Iraqê kir û birine xwarê, birine Bexda. Fiilen yanî hindek hatibî xwe teslîm teslîm bibî. Heqîqeta wê ew çi hebî me ew nedizanî. Çi hebî û çawa bî û hêzeke û meztirîn hêz e li Kurdistanê û 1800 pêşmerge heta 1000 pêşmerge ye û Dê hêtin xwe li vê mantiqê diparêzî di bakurê Kurdistanê re biçîtin Sûriyê sîlehî bîn me ev tişte nezanî yanî ev e ne min ev zanî ez bawer nakim kesê dî li mantiqa me ew zanî bîtin çunke heke kesekê zanî bo do bê nebe em do zanîn. Ê hêdî hêdî evî wezî rip û terhîl ser dihate xwarê wextê terhîl jî ser dihatiye xwarê gundê me gundê Zêwa Şikan ew ê ser devera Nêrweya ve çike tevî te vê qama zê badîna Em di qahîmê de nebîn bû terhîlê. Gundê me di qahîmê de nebî bû terhîlê. Belê wextê hatin ew gundê diyê di qama diya avê yê Doskîjoriya û Rêkaniya û Nêrweya û Berwariya ew hemî rakirin. Melumatek bi wana çû gundê zêwe pêşmergeyê tê de. Îne hema spêdeyekê berê spêdê hatin rexê di gundê me girtin. Rexê di gundê me girtin û gundê me wey gundê diyê xelkê ne kom kirin û nava binivîsin û tewîzê bidenê û ew tişta nebî. Wekî cihekê tête dagîr kirin hema çawa cêşe rexê di gundî girtin baweriya te bihêtin haşa garanê mirov çawa tojût wesa zêweyî gund dikirine derê û her digotê ka ka esad. Ka Esad zêweyî bi wî rengî kirine derê, hema heke çûbine nav dara malê ku dîtê navê te bavê te bapîrê te ka kî xêzandar e, milk û mamilk û tiştê wesa jî heke bo yekê nivîsîbî jî mixtarê me jî harî kir ku çibû gundiyan nehête nivîsîn. Ev ê jî divê bo mêjûyê neveşêrîn bêjîn. Mixtarê me jî harî kir. Çi tewîz û motewîz yanî tu hesab ke nîne deh mala tu kom key Hindî moleka gundekê dî ew ê ku xwişkû ku li jina û bi rehetî çûawêrê û nivîsî û tewîz bû nivîsî, tewîz jî newergirtin. Belê belê li gundê me hebî hema ew Mihemed Emînê Mûyde de şehîd bî qesro sê tebeq hebî. Qesro sê tebeq. Gote li jinê li jinê gotê we nîne bijî li kelanêrwê çi menteqê çi qesrê sê tebeq lê îndin. Nenivîsî bû nenivîsî. Yanî bi dehan xedrê tu asa. Pismamekê min mala wî çikel fetreyê bî li Felûce bî. Jina wî li wêrê wî hindî xwe tiştek yanî zulmeka hema zulm em belê ra maliştîn û înayn înayne cisrê kare wêrê. Li Îbad eskerî siyarkirî înan daxutayne Dêrelûkê û Koanê û Qedişê mala me bi xwe dara Qedişê. Me cema'a Qedişê em havêtine bi wan hesîlka ve ne hewş ne haşa rî hewa ne edeb ne hemam ne banê xanî negirtî em jû ber rîniştî heta bi jû de xwe sifra me dide. Tenzîma me destpêkê Sadiq bî, Sadiqê pismamê min. Belê piştî ew mirî Sebrî bî, Sebrî Hesen. Pismamekê me ye. Mala wan a li Evîdiyê bî, Konê bî. Em Qedişê bîn. Ez mesûlê xeliyeka binkî bîm. Sê du ez mesûlê du kesa bîm. Sê kes bîn. Yanî gel min sê. Ez mesûlê wan duwa bîm. Çunke tenzîma hingî wesa bî sê nefer sê nefer her sê wayê ku dinyasî belê. Wan her du ku ez zêdetir hesab nenyasîm. Belê belê min Sabrî Hesen nyasî mesûlê me bî û xetê dijî her sê kes xetekê tenzîmê bîn û ew nyasî. Dijo hebîn yanî xetê diyê ta tiştê zor veşartî nebî meşik pê ku dibirin belê resmiyatî resmiyatî wan duwa en yasî min sebrî yasî yanî bi vî rengî em em sala heştê bi taybetî wextê şerê Îran û Iraqê çêbî me hizra hindê dikir ke eger em meselen biçin bîne pêşmerge û hêzek çêbîtin îhtimal heye hikûmet zeîf e em şên hikûmetê ramalîn menteqê û fê'len jî eger hunerek heba eger hunerekê yê bi rêk û pêk heba bû deverê fê'len em do em do menteqê hemî azad kin do gelek qeza jê xîne bin deselatê xwe ve belê pa mixabin ma ew erdê di ber destê me jî me îdarek û rêk û pêk bû rê ve nedibir. Me îdare kir. Taban heta ser hestiya dijî bî. Yanî her miarizekî tund. Belê muhîm yanî çavê min heye lê bî derfetekî rojekê ji roja ez biçim ez bime pêşmerge. Yanî me pêwasa bî ku eve celîmeke mezin e baş e ma ez qedişê rûştê xwe re hema pal ve deme wêrê yanî çi lazim e çekî pegirîn. Ez rovî min biryar da bîstî dehê sala heştê ez derketim bû berê gorê ez hatim. Mefrezeyê min dît ya pêşmerge hindek pêşmergê ev ê tema tereke mereke bîn vê keftî ma me wêrê wan gundê berê gorê vê re vê re heta geliyê Dêreşê û min xwe gehande ev diyê nom nihêl ya mefrezek wêrê bî mefreza Şehîd Abdurrahman Hemdî ez gel wana keftim Tu wan gunda da çûyîne xwarê heta beramberê Rişave li wêrê gotê dê çîne zêwe behsê gundê me yê çol bî û şikeft û filan û fêqî û masî û niza ew tişte hemiyê hey gotê em dê çîne wêrê me qerekê seferî bi xwe dayîne wêrê dê çend rojeka wekî bênvedanekê da li nav gunda jî nebîn em çûyne em çûyne wêrê. Wextê em çûyne wêrê min ew minazima dît nêzîkî 60 pêşmergeka hebî 60 70 wisa hebî. Berê xwe dayê ew pêşmerge hemî çend yê di gundekê ne cihekê di rûyîne xwarê. Xwe wextê xanê tewcih dikin bêjin bû filan gundî we dana bû filan gundî we dana bû filan gundî we dana. Ê min eve pê pê kufir bî. Belê min eve pê kufir bî eve eşîretî ye eve çênabît eve ne hizbatî ye. Yanî eve nayê te hesabê şoreş. Min jî got eve. Min derhinde hevala got wellahî eger hû bît vî rengî bîtin em çîne bibîne dewlet jî yanî binyatê wê nîne dê her hêne ser sifrê. Camêrekî jî rehmet bît yê şehîd bî şikayet min kir. Wextê şikayet min kir cewba min firê kir. Necmedîn Koreyî wan bi rehmet bîtin mirî. Necmedîn gelek keyfa xwe min tîne, keyfa wî gelek min tat. Ji her dovê te min kuê xwe, ka dê were me baxve, were ka em çi bikeyn. Wextê cewba min firê kirî, li jina dana wê ez ê gazî kirîm, bes min nezanî. Min çi ca ew tişt neyîne, gazî kirîn min neyîtiye. Belê belê. Belê belê li jina bû min dana bes min çike min ew tişt nedî nes wan tiştan nizanim. Bes wextê ez çûm min selam kir min berê xwe da ser û çavê wan û odî nebîn. Wextê min gotî ez gazî kiribû li jina bû min dana û te tu kebî mena hûd bê hûd bê he ez sûr bîm ser reyê xwe. Hindî han ne min ku tenezulê min bikin Min telezul reyê xwe nekir û ez mam jî. Mam jî pêşmerge û çûme mintiqa Berwarya û. Çûme leqê çend careka çûm hingî leq koma te bî hatim û Mehmûd Kanî Sarkî li menteqê bê em çûn gel Mehmûd Kanî Sarkî keftîn û hatîne menteqê û navnihêliya û menteqa Sibney û Em komeka biradera bîn bi rastî em wî wezî nerazî bîn. Em wî şêwazê xebatê nerazî bîn û her nerazî bîn, nerazî bîn, nerazî bîn heta em neqil kirîne Akirê. Akirê em înan havên ne Şêxan. Şêxan mihawile kirê ve careka dî me benef me benef menteqa ewdiyê ya Siyan û Ergina Wê menteqê me belef ser lijna Akirê ve. Belê sizadan bî hemî siza me bî berdewam em rabîn me li hesaba 83 me îstiqarê xwe dan. Ez û Mihemed Ne'man me hewl da em çi bikin xwe destberdar nabîn. Tenanet min behsê dayika xwe kir cihekê min got behsê hesta neteweya wê. Çunke ew wextê ez hatiye girtin û mala me û dayika min, babê min, xêzana min, xwîşka min ew hemî hema her dî min ragirtin, dî min ragirtin. Leşkerê kurê min li zîndana Olukol dayik bî. Vêca me behsê nekir heştê teb'en 82yê ber bîn hesaba du sê sala sicnê ve bîn. Vêca xwe wextê me îstiqale jî dayika min got te îstiqale dido min got belê got baş e heke tu nekey wê he neket wê he neket pa dê kî dê dîfaê li vî miletî ket. Yanî hûn gote min got sehke me ez destberdar nabim bes dê tiştekî jî kem min qenaet pê hebî ma heke tiştekî bîtin min qenaet pê nebî ez çi bikem. 83 çû nav Hizbî Sosyalist. Belê me qewî cewla û tiştê wisa çike ez xwedan aile jî bîm û aile min jî sijnê ber bî hatin û wêrê bi vî kevirî bin wî henê çi erdekî malê dibê saroxay vî tê divê dikevî topay tê divê dikevî wez'ekê ne yanî nebar bû me hebî min qewî zor cewle nekirin heta 85ê 85 wextê Hizbî Sosyalist bûn şex bî Liqê Duhûkê Keka Qadir berpirsê leqê bî, bi komilî gel wî teyarî bî. Qadir Ezîz. Duwazdehî duwazdehî 85ê Hizbî Sosyalîst plînûme kir û pênc endam bû serkêdayetî û du jî îhtiyat hilbijartin û me mihawile kir meqerekî xwe me îna bire kafiya Pişta kafiya wê dola Tûba çiye. Me hindek em hatîn me hindek cewlat menteqê kirin. Me mihawile kirin em hindek emeliyata bikin û heta ew debabek tate pişta kanê û filan û me textît bû danan. Liqê yekî partî kêşe bû me dirust kir û û kêşekî navbera me bi xûr rî da. Qadir Mistefa bi rehmet bî hate şehîd kirin navbera me. Qadir Mistefa ê cenahê dî yê Hizbî Sosyalist bî. Çîroka dirêj e Îranê û sosyalist jî bi quwet bî li wara û zixt li partî kir û partî jî zixt li me kir. Gotê lazim e hîn sê kesa teslîmî me bikin. Sê kesayî teslîm nekin. Ew quweta we firê kirî bû menteqa xweş nehatî û beranetî mesûlê wê yê eskerî, siyasî û îdarî. Lazim e hîn her sêka teslîm nekin. Bû me jê we mirine. Çawa em em tenanet heta razî nebin jî baş e dêyînîn yanî ewî diyê bikin. Tehqîqek mişterek. Bila Hizbî Şûî jî biraderê Hizbî Şûî ev li vêrê. Bila biraderê Hizbî Şûî jî bihên û hîn jî û em jî û dê dê tehqîqê bi wan sê sê berpirsa kin ew hîç tiştê wisa nîne û hîn teslîm mekin. Me jî tirsa hindê hevî êk eger em van sê kesa teslîm kin ev layê menewî û siyasî ev bû me mirine. Ev e yek ya duye em tirsiyan me got evane teslîmî sosyalîstê bike sosyalîst dê vane remî ket dê. Em razî nebîn û ewa got ille û pê dagirî kir û pa dora zêwe em hemî heftê heştê neferekîn û em pê partiye û baregayê liqê yekê tê de û xelkê menteqê xelkê wan e û hêşta me cihê pêxûr menteqê nekiriye em neçar bîn yanî tenanet Reşt Arif hebî Belê belê biraderekî me got bê kak Reşt Arif baş e yanî gotê gotê eger em 200 şehîda ji deyn em amade ne bihêne ser meqerê hewa. Nêdigehê em amade ne bihêne ser meqerê hewa. Ew biraderê me jî yê ew ê wevdê. Bê kak Reşt Arif ez ê pisyarekî te kem tu bi xwedê zehmet nebî cewaba min bide. Baş e hîn bihêne ser meqerê me. Û ma em jî wêrê xwe destê me jî girêdayî nîn. Em jî divê şerî bikin. Ma ne gotin belê a. Ê baş e. Baş e baş e. Ferzan we em hemî xilas kirîn kuştîn. A. Em babo sad neferekîn em ê li wêrê we em hemî kuştîn. Xwe heta hîn sad nefera me jî dikujin em jî li hindeka kujîn. Ma ne gotin belê erê wala bêguman dê kujin. Ê gotê bes tu bêje min sibehî sibehî yanî mebesta wî mêjû. Hîn dê dê çi yen, dê çi bên? Dê çi bêne xwe, dê çi bêne tarîxê? Ew xelkê hîn bête kuştin, hîn dê çi bêjin? Reşt Arif tengav bibî destê xwe bibî çek maçê got bî kake em polîs î, polîs. Îca got bî kake tu mesûlê leqê yî, tu endamê serkirdayetî yî. Kura got bî em polîs î, destê xwe bibî çekmaçkeyê kêşa wî birqî dana bi wî rê. Got ev birqîya kak Mesûd e, gotî 200 pêşmerge bêne kuştin tu vê biçine ser meqerê wan. Ê temam dê xilas hîç çare nema. Neçar bîn birader şevê rabîn ez her çende ez mewcûd nebîm wextê ez çûme menteqê navnehêlî wextê ez zivirê ve ez jî girtim û çay kirim û û bes biraderên me yê dîv şevê revîn meqa çûn qesta meqerê diyê kafya kir. Belê çûne meqerê kafya û meqerekî diyê me li Kûleka bî. Belê meqerekî diyê me li Kûleka bî. Çûne kafya piştî çend rojeka li wî rê jî çûne ser meqerê me. Ew xelkê eşayîrê menteqê û ew quwetên munezematê di pêşmerge û hemî gotiye ve hindey mirov in û yê tatî û dê çin dê teslîmî hikûmetê bin û werin do do bigirîn û xelk û nîzamî û nenîzamî û eşayîrî ew xelkê îno ser Tûbo ser ser meqerê me du kes nehatin, du kes nehatin, du berpir du mesûl munazimê partî nehatin. Êk Mîrza bî yê Êzîdî mesûl munazime bî. Mîrza ez nizanim Bûzanî bî yê gundekê li wan bî. Mîrza nehat bî û kesekê dî yê Zawîteyî. Îca me got duwazdehî 12 85ê kombîn hate kirin ku plînûmê hate kirin yanî qiyadeka hesab muweqet hate hilbijartin bû be. 88ê me konferansek kir. Berê hingî navê me Hizbî Sosyalist Îtîcahî Demokratî Şorişgêr bî. Yanî her ke bî mena me xwe bedîlê Hizbî Sosyalist. Hizbî Sosyalist jî ev e zor zor pê kelîmeka bêzarker bî. Ha Hizbî Sosyalist Îtîcahî Demokratî Şorişgêr yanî ke mena em pa em şorişgêr nînîn. Hizbî Sosyalist jî qebîl nekir yanî em bihêne Berey Kurdistanî de berê hingî berey Kurdistanî hebî, berey cot hebî were ke em bihêne tê de. Heta sala heştê 88ê bihara 88ê mixabin tarîx bîra min nehate diristayê belê ez zanim destpêka heyva çar bî konferansek Tûba hate kirin. Her çende ez endamê konferansê bîm belê bar û zirûfek çêbî Ez nizam bîra min nayê hingî rêjiyeka mezin a baranê bî, lafa bî, tiştek bî, bî rêgir. Ez negeheme, nege, ez çûm, ez her çûm. Bes du ezbab bîn. Ezbabekê hevalên me yê daxil yên nav şar hat bîn, hat bîn ê pa bi wan dest nehat ew çend roja li kafiya rîn nekarê heta dê konferansî ken û ya dî lêser hindek lêser û tişt çêbîn ez û rê Şehîd Rênas her du endamê wî konferansî bîn belê em negehiştîn beşdariyê bikin. Bi wextê xwe her car em çûn hem ca em bi wextê xwe çûn. Belê çunke do bîte direng bû ew ê daxil hatî konferanskir bî û tarîx jî belaxe jî tarîxeka dî nivîsî. Tê digehî tarîxeka dî nivîsî ber wan hevalê daxil hatî eger dinyayê heyha yanî han negirtin da gel belaxê kotayiya konferansê û xiyabiya wan hevala nekevîte yek. Yanî qanûn negirîtin. Belê rojek dû mixalif danabîn bîram tê tê. Tarîxa dirust def nîne belê manga çar û 88 dûra kafiya bî ew konferansa hate kirin û me navê xwe guhorî sê çar navek hat bîne pêşniyar kirin bû bû navê me. Exîrê zorîna denga ser Hizbî Zehmetkişanî Kurdistan rêkeftin. Ez dibêjim heke ez xere nebim hingî Iraq her hingî jî Iraq tê de nebî. Çunke elaso me pêwasa bî me pêwasa bî ku hizbek bî bo Kurdistanê û em xûb îhtirafê nekin ku bêjin ev e Iraq e, ev e Tirk e, ev e Îran e, ev e ew e. Hingî du şerê mezin bîn. Teqrîben Êk ew ê ne'sê, êk ew ê mabeyna Şêladizê û Dêrelûkê hatiye girtin û me hewl da em Şêladizê bistînîn. Hewla me ew bî em Şêladizê bistînîn. Ewî şerî xwe şerekî xweser bî em û yanî zehmetkêşan û şûî û partî bîn. Ew sê layene bîn em beşdar bîn. Me necehe neyna em rêk nekeftin, bi taybetî Mistefa Nêroyê Urîfyasê rêk nekeftin ser standina Şêladizê. Mistefa Nêroyê qebîl nekir, gote Urîfyasîn, gotê bo çi eger liqayekeke partiya divê Şêladizê bistînin, bila hêzê lijna Zaxo bînin, lijna Duhokê bînin. Ma dê bo çi înin me vêk re berde em mirovê têkîn, doskî jûrî û Nêrweyê rêk anî. Şêlo Zehmî rê gonî. Bû çi dê me vê re berdin. Weke we vê te bila quwetê cihê dî bînin. Te gule bila quwetê cihê dî bînin lêk negirt û sistiyê xistê me hircûmey kir jî hircûmey me kir jî Hejar şehîd bî, Mihsin Banîmeranî birîndar bî. Hejar kadirekî heta bê muhîm bî. Hejar maba niha qiyade bî yanî. Belê belê hejar maba Hejar hûza van jî bî. Mîram têp rehmet bî belê bes mifekir jî bî, zana bî, kurekî gelek gelek zîrek bî. Şerê duyê û sêyê, şerê Kanî Masê yêkê ji kêşên me gel Hizbî Sosyalist û cidabîna me gel Hizbî Sosyalist ew bî ke peywendiya wan gel Îranê geleka zêde açû. Û berdewam yanî em ew bîn ew em nerazî bîn me digot naçêbîtin yanî em jî hizbî şuî jî belê naçêbîtin yanî ew şere şerê mabêna Îran û Iraq şerekê nerewa ye û şerê du dewleta ye qeziya me qeziya miletekê qeziyeka neteweyî ye nîştîmanî ye naçêbît em biçîm xwe bikêne perwanê şerekê nerewa şerekê şerekê du dewleta ye Baş e ew dewlet in. Xwe ew dewlete dewletek dewletekî dagîr nake. Sibê ew dewlete dê pêk hên. Ey çarenivîsê me, çarenivîsê şorişa me, çarenivîsê miletê me. Yan baş e em em harî harî Iraqê bikin, Iraq biçîtin heta Tehran jî bigirî çi bû me tê de ye. Eger em harî Îranê bikin, Îran bihêt heta Bexda jî bigirî çi bû me tê de ye. Axir tu debî destkeftê xwe bizanî. Berhindê me beşdarî nekir Şerê Kanîmasê de jî şerê Dêrelûkê jî her du wan şera emrê Îranê bîn. Belê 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 heta ser mesrefê wan bî. Heta topxana Îranê nav gelê sergelê bî. Topxana Îranê nav gelê sergelê bî. Belê belê pasdar wêrê bîn, pasdar gel bîn. Yanî qanûniyen ew şere bo Îranê tate hesabê. Heke ne çavê zil em tê difikirîn. Û me hêzekî baş ê çalakê wî demî jî hebî. Em çiya zor zor feal jî beşdariyên her du şeran de dikeyn. Ev ê îrade pê diya. Îrade. Eger hêza beşerî tu qenaet ke em şiyan heta gelî Duhokê bigirîn. Em ew ehzab e, em ew ehzab e, Hizbî Zehmetkêşan, Hizbî Şûî çekekî gelek gelek lavê bî. Çekekî baş e bî Şûî ya hingî jî çek Silah li Îranê çer li vî li Sûriyê tîna silahekî gelek baş tîna û hêzeka munezim jî hebî û gel partiya em şiyayn bes îrade pê diviya. Belê çawa em neşêr. Xwe Şêlodizê em dagirîn. Şêlodizê em dagirîn. Bes xwe tu başe te huner dibêt. Te hunerê cengî dibêtin. Te tektîk dibêtin. Ê başe tu tu doskî jûriya û nêrwê hatînî dibêjin were herin Mihemedê Kelhê bikujin ê ma çawa çêdibîtin. Yanî ê başe xelkê me yê bin tesîratê eşaîrî be û xizm û kes û mirovê têkin hemî. Bo tu dê bo çi dê wî ne hêze heke te divê tu bigirî Tu dişê bigirî û kuştinê jî nekey. Yanî bi wî rengî kuştinê jî nekey. Nisbeta Enfalê 25 heştî sala 1988 evê mêjû divêt belê evê dadgeh jî divêtin. Yanî hindey xelkê hey, hindey xelkê hey. Lazim e rojekê ji roja lêpêçîna li bête kirin. Baş e em hemî niha dibêjinê hay Şengal teslîm kir û hay Şengal teslîm kir û hay Êzdî teslîm kirin. Baş e û ey pa berê gorê? Ma berê gorê teslîm nekir. Ma berwarî jêrî teslîm nekir. Ma devera Behdîna teslîm nekir. Belê hingî xelk hebî, şarza bî, tatin be taybetî hingî meqerê yeketiyê hat bî zêwe. Meqerê yeketiyê hat bî zêwe kawadirê têketiyê şarza bîn devera Sora dîtbî û Enfal dîtbî. Manê qînaxê heşt qînaxa Enfal ser Kurda dihate xwarê. Qînaxa yekê dewrûberê Kerkûkê dest pê kiribî, Monga dû dest pê kiribî. Ê qînaxa heştê devera Behdîna 88ê yanî ew sala hemî hemî Enfalê hat. Kawadirê yeketiyê hebî li menteqê gotê kake eve Enfal e. Hikûmet dihê. Hikûmet dihê di vê menteqê stîn din. Ê bes partî li menteqeyê desthilat bîn û geriyan û nedwet kirin û ez gotî her kesekê axivneke wasa bike to manewiyetê xelkî bihête bîn te xarê dê girîn û dê noçûrê keyn û belê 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 xelî xelî xapan. Exîrê jî wextê Enfalê dest pê kirî Baregayê hemî ehzaba dolazê re bîn bes be taybetî ke ew hêza ku qebîl nekir xelî birevît, qebîl nekir xelî behs ket, ew hêze li dolazê we bar kir û bêyî ku me agadar ket. Belê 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 em hawlatiyê di gundê Zêwe û gundê Sêrî beze gundê Rişave yanî çend gundek em li wan geliyê di Zêwe de bîn wextê bar kirin çûn negote me. Wez'ê me li Tirkiya her dewleta Tirkiya her ser hudûdê rêne da me em daxil bî. Ew milet wekîlê Kurd hatin zexteka mezin kir heta bes wekîlê em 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 daxil bî. Tu qenaet ke geleş me wesa vêzar bibî me digot xwezî em jî girt bûn. Xwezî em jî girt bûn yanî rejîma Iraqê em jî girt bûn hema lazim nebî yanî ke eve eve xilasbîn bîtin xwezî em jî girt bûn em em xilas nebûn. Wez'ê me gelek xirab kir bes eşhedû bîllah însan yanî bû mêjû bêjtin xelkê me Kurdê Bakurê Kurdistanê yanî ewe wan kirî Çi kesa ew pê çênabîtin. Ew piştevanî û harîkariyê wan wan bo me kirî. Heke ne yanî em hind bêzar kirin cendirmê Tirkî. Tenanet cendirmê Tirkî ve wextê hawlatiyê Kurdê Bakurê Kurdistanê tatin bo me xwarin jî tîna cendirme serê wî şikand xîn vê de tîna xwarê pêş çavê me. Efû nekirina rehmetî Mam Celal her wekî daxekê jî bû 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 Saddam hebî çike 83 Saddam Huseyîn name namaspî danabî ber destê Mam Celal. Gotbîyê Istad du tişt tê de nebin, du tişt tê de nebin, yêdî eve bû te were qaspî, kîrê te divêt, te çi divêt eve tef min mesmûh e. Êk Kerkûk tê de nebît û Kerkûkê ez nabêjim Kurdistan nîne, ema vî zirûfî de Em ê şerekî giran de û em Kerkûkê bihêne ser mentiqa hukimzatî. Ihtimal ev e bûm efsanayê nebît û dest ne du aîla Barzaniyê weneke bûm bihête Kurdistanê. Te gulê e? Ê Mam Celal jî berê ku wevd jî biçîtin Mam Celal gotbî eger yanî em Kurd pêk venebin û Sedam hewla hindê bidetin ku Kurda let ket her biyanûyeka bît her heceteka bîtin Ez îmza nakim. Yanî Mam Celal berê hingî we gotbî. Berê hingî we gotbî. Wextê çû jî ew wereqa spî dane ber ê Mam Celal ew nekir. Mam Celal divêt mafek bo xelkê Kurdistanê xwe negotiye bo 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 filan kes û filan kes û bo filan kes nevê. Wextê ew taleba mafekê diket bo xelkê Kurdistanê û ew mafe bo xelkê Kurdistanê ye. Eger ne wî gotê aîla Barzanî bi xwe li Îranê bela xwe li wan veke bila bila ew neyêne Kurdistanê. Ev êk du Mam Celal şexsiyetekê qabiliyet bî qabiliyet. Mam Celal şiya neyara bîn te devê ku lêk pêk bîntin û Sedam Husên jî ew dizanî. Yanî mistewayê Mam Celal meselen ne wekî yê Sedam bî. Mistewayê wî bilindtir bî. Yanî ji wî de berê xwe heta Sedam û emsalê emsalê Sedam. Eve jî bû bû Sedam Husên yanî haqday bî yanî bi rastî tiştekê kêm nebî. Ew bîntin Iraqê de kesekî heye li wî pê hele. Ew dû tişte yanî dîtina min ew dû tişte bi tenê Sebeb bîne êk, ew xeberê wî nekir bû dane paşa Ayla Barzaniya, rêgirî ji Ayla Barzaniya, dû Sedam ew zanî ke Celal Talebanî ke efû wî hebî dihête Iraqê. Ê başe dihête Iraqê yanî kesayetiyeke gelek gelek pêheliya ma kesayetiya Sedam Huseyîn, ma kesayetiyê tu wana kî bî mesela Ebî Taha Mihiyadê Merûf û Taha Yasîn Remezan û Tariq ew diye. Yanî ev ev kese bîn. Ê Mam Celal kîrê ew kîrê. Mam Celal çike henî temenê xwe siyasetê de her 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 biçûkatî jî kesek bî yanî diyar bî û însanekî yanî şiya neyara ku hûn kete devê ku lêk pêk bîntin berhindê bî. Welahî ev bê min mixabin û ez ditirsim. Ez vî wez'î metirsî dibînim. Şer cî nîne xwe wek Enfalê bi serê me bihêt, bes dîv qînaxê, dîv destkefta, dîv qînaxê, dîv vî serdemî ez çovrî Enfaleka dî dikim. Belê îhtimal e wekî Enfala 88ê nebîtin, belê pa derfeteka zêrîn, hederdaneka şiyan û derfet û abûrê Kurdistanê Ez bêjim mixabin û ez tirsim jî.